Dem baş Kurd û Kurdistan, dem baş Kurdistaniyên hêja. Silav û rêz û hermet û rêzgirtin ji bo her Kurdekî li seranserî cîhanê. Xelekeke nû îro ji bernameya li gel Şepal ez ê dest pê bikim û ez ê ji we re pêşkêş bikim. Ez bi hêvî me ku xeleka me îro jî bi dilê we be. Guhdar û temaşevanê me yê hêja û delal, mêvanê xeleka min ya îro bi rastî xortekî kurd e. Ew bi xwe jî ji bajarê Qamişlo ye, helbestvanekî navdar e yan jî bi nav û deng e. Hûn ê hemû wî nas bikin, lê ji bo ku em bêhtir îro em hûrguliyên giring li ser jiyana wî binasin yan jî di nava jiyana wî de binasin, em ê bi hevdû re wî pêşwazî bikin. Ferhadê Merdê, silav û rêz, dem baş te re. Silav ji te re, spas ji te re û li Gel Şepal, bira navê Ferhad jî tê ba. Tişt nabû. Ne, me danî ba Şepal û Ferhad, Ferhad û Şepal. Xweş e, hema Şepal û Ferhad diba. Ev çend rojik yanî ez wilo di riya înternetê de bernameyê te dişopînim. Çend xelek nas wilo kin kin nizam wilo belav dibe ez dişopînim bala min jî kişand ji bo bernama te. Û her wiha ji bo Nûçe TV ev nû vebûye ew jî bala min kişand yanî nûçegihanên wê, xebatkarên wê ewlo bala min dikişîne. Silavê min ji war jî û ji te re jî. Spas, gelekî spas. Tu her hebî. Careke dî silav û rêzgirtin ji bo te, ji bo va gotinê te yê xweş. Di vê roja ha yê xweş de bi rastî jî te moral bêtir da me gelekî spas careke dî. Tu bi xêr hatî Nûçe TV, tu bi xêr hatî mala xwe yî nû. Savê spas, savê gelekî kêfxweş im. Gelekî spas. Bi te re bim spas savê. Gelekî spas. Ferhadê Merdê yan jî Dîno. Yanî bi rastî jî te ana got bername te bala min kişand ez jî bêjim navê te bi xwe Ferhadê Merdê ye. Te navê xwe kiriye Dîno. Çima navê te Dîno ye? Navê min ne Ferhad e. Navê te çi ye? Nas nabêjim. Çima hûn em dê bêjê? Navê min navê min ê hunerî Ferhad e. Û ew bi xwe mirdê ye. Ya te dît carekê me wek sîdîk çêkir li cem Cemal Tîrêj. Ew wî çaxê zarokê wî vîdeo ji me re çêkirin yanî vîdeo klîp çend heb çêkirin. Li şûna em deynin merdê Mirdê danîn merdê. Merdê. Û bû merdê. Û ma wilo. Ma wilo. Û tu merd i? Tu merd i? Ez bawer im. Xwe mirdê ji mirad hatî ez wê bi rengî. Ana te dît dibê nispa me yanî. Jimar. Yanî kunya me. Kunya me. Erê paşnav. Paşnavê me Osman e. Êmî jî paşnavê me Osman e. Osman e. Û bes hemî ana dibêjin mala mirdê. Yanî berê jî tevî ana tu diçe Hilêliyê ji xwe ji Qamişlo. Wexta tu diçe Hilêliyê dibe mala mirdê û ana ja zarokên me yanî zarên birê min û wana û merivê min hêdî mirdê bû merdê. Bû merdê. Û ew merdê wilo ma û erê wilo yê. Û Dîno çilo hat? Dîno jî ez ji xwe em terî tenê min ne helbest nivîsandiye. Terî tu mişano çêdikir. Îja ez jî nava miletê me yî Mexmûrê. Ez gelekî di nav wa de mabûm û bi wî rengî min ew fikrakî ji wir girt. Yanî ez zarok biaqil in û ez dîn im. Û bi xwe îja tersê wê yî. Yanî ez dibêjim law herin şîreta ca xwe bikin, bavê xwe bikin, çima hûn tişta xira dikin, çima û çima. Zarok jî dibê dîno dîno ez jî dibê na ez ne dîn im û ev dîno bi min ve bû. Û tu ji vî navê hez dikî mamosta? Kêfa min tê. Ana heta ana jî Amûdê Dirbêsiyê û kî dama dibêj Ferhadê merdê dibê dîno. Dîno. Û zarok ji min re dibê dîno û kêfa min tê wextê dibê dîno wilo nizanim wilo ez dibim hevalê zaroka. Ne got zarok dîn in, tevî zarok Na erê yanî erê erê. Îja wilo wek ez dibê kêfa min tê. Kêfa te tê. Û ev sûd e bi nav me bûyî. Tu kêfxweş dibî pê? Ez çiqas kêfxweş nabim yanî. Belê belê. Ji xwe te dît ana ya carekê ez li ji bo wekî tiştekî te dîn yanî însanekî biaqil dibe dibî dîn. Yanî ji ez çûm malekê dirbêsiyê rûniştim min dît te dît zaroka hat dîno dîno Kalkê wa hat. Ku ha dêhno çawa ye? Ah min got te xera kir. Te xera erê wella. No yekî wilo. Erê wella. Yekî dehbak be, yekî kawikî be. Erê erê wilo. Fikra wî erê yanî wilo dixwest moral bide min got dê hino min got wella te xera kir. Te xera kir. Yanî te ne te te dîno li ber çavê min reş kir. Ê mane ew wî ne wilo bîrewer bû ew kesayet. Got bizanibe çi qeysî hestê te nazik e. Dîn û dehn. Çi qeysî hestê te nazik e û tu helbestvanî û tu dinivîsî. Ew qeysî tu nazikî û hestê te nazik e. Min e ferqa kesayeta ez bawer im ev e. Ferqa kesayeta ji hev ew e. Yanî her kes yanî Xwedê Teala yan jî Xwedayê Dilovan her aqil daye her însanekî, her kesayetekî lê ne her kesayetek nizane wê aqilê bi kar bînî wek ku lazim, wek ku yanî pêwîst e. Yanî careke dî ez pir kêfxweş im got mêvanên me îro. Yanî hemû em bêjin kesên ku dîno nas dikin yan jî Ferhadê Merdê nas dikin hemû zanin tu helbestvanî. Hemû zanin helbestê te çi ne, tu çi helbesta dibêjî, te dişopînin, rûpela te yê Facebookê pir rûpeleke dewlemend e bi rastî jî û em hemû te nas dikin wekî helbestvan em te dişopînin û em te nas dikin. Ka em hinekî ji nêz ve Ferhadê Nûrî nas bikin, em ê wilo Hurguliyên wilo giring, hurgilî, hurguliyên jiyana te ji destpêkê heta roja îro, ji xwe tu ji Qamişloyî îca berdewam bi. Ji Qamişlo min, ji taxa Hilêliyê min, yanî ji nav ji wê tirabêlkê rabû min, tirabêlka Hilêliyê. Hilêliyê yanî gorî kevin gundik bû. Û heta vê dawî jî te jî di wextê te jî digot Hilêliyê gundik e ser Qamişlo. Ê em ji wê rabûnin. Ez nizanim te dît min bavê min çar jin anîn. Min du jin bavê xwe nedîtin. Û dayika min û jin bava min. Ey dayika te ya dawî bû ya ya kê bû? Dayika min a sisiya bû, ez nizanim îja kîjan ji kîjanê meztir bû nizanim yanî ez vê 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 nizanim ew wê. Û her du jî jinbava min û dayika min jî yanî tiştê û tey di wextê dibêje biçûk û hîn tê bîra me û vî rengî ji hev hez dikirin yanî wilo bû. Ez biçûkê malê ji dayikê Zarok tune bû. Ji dayikekê yek birakî me yê mezin yanî te dît heta Erê erê mezinê malbatê. Berî di sê sala wefat kir. Rehma Xwedê lê. Sabî. Û ji xwe zarokê wî yanî di sê zarokê ji min meztir in. Ê. Û ê din jî ê dayikê min sê sê biran in. Sê biran in. Û ji dayika min çar bira sê xwişk. Gist şaş nekin me çav kir. Ya ma wala bavê me ça kir. Ya ma mustatikî belkî te ana tu mînî matma yanî kî ser vî vî kursî rûniştiye gotiye bavê min sê jin anîne çar jin anîne. Ya qîm nizanim jî hatî bûn. Kalkê min sê jin anî. Wilo dibêjim min kalkê xwe nedîtiye û min pîrka xwe yanî a a yanî ca bavê xwe min nedîtî bes min ca ca xwe dîtî bavê ca xwe dîtî min ew dîtibûn. Navê bavê te çi ye? Şikrî. Şikrî çi? Şikrî Esman. Şikrî Esman. Şikrî Esman ji dibêjim mala Şikriyê Mirdê. Şikriyê Mirdê. Şikriyê Mirdê ez wê wê gotin. Îja em jî ji wa de ji wê ez Ez wilo bûm, ez war nava derketim, ez biçûk bûm. Tu delalî bû yana? Ya ez gel zane çi ye îja tu bikinek min ez biçûk bûm bavê min mir. Yani wilo temenê biçûk bûm û ez dûr bûm ca min mir. Yani ca min û jin bava min bi hev dûr mir. Çima tu dûr bû? Ez dûr derketibûm yani tu bikin nekin ez mero digere mero li li rastiyê digere li heqîqetê digere yani ew eja sal navbera me çêbûn heta min bihîst û got Nû çû rehmetê. Çû rehmetê dayika min ema bavê min biçûk bû li wir bûm ê çaxê. Tu dibê ez dûr bûm dayika min çû rehmetê. Hestekî çawa bû? Zane Carna te dît hinek hene ez wilo dihesidim gi yek dayika wî heye. Wextê gava wilo te dît meselen te dibêje te gavkan te digo mama. Erê. Wextê dibe mama wilo ez wilo te dît mero gi bê dayik be wilo. Mero bandor dibe. Erê. Îja. Mero biçûkê malê jî heta ge ez ez min bîr jî biriye, bîr jî biriye ez dayikê xwe girêdayî. Girêdayî. Yanî ba Çiqas jî te hez kir dayika te? Gelkî. Yanî yanî tiştê te dît mero ê dawî heta ê ê dawî heta tê bîra min kengî şîr vexwarî. Şîr qut bû min. Şîr qut bû. Erê yanî ez wilo. Ê çi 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 ew çi ew çi em bêjin peywendî yan jî ew çi ew eleqeta di navbera dê û em bêjin yê herî biçûk de ye mamoste. Yanî ew hestekî çawa ye? Ê tu nizanim. Çima wilo ye? Ana îja ana te dît gerekî ji ev dayik tu ji dayikê bipirse. Erê. Ji alî tu ji alî min bipirse ji bo dayik ew tişkî din e. Ez nizanim yanî wilo mesela tu bikinekî ê biçûkê dawî birê me mero mezin dibin, xwişkê me mero mezin dibin û tey tu hay jî hebin, hay jî hebin. Îşê xwe jê neynin. Gelek cara jî mero erê delalî yê ê delalî gelek cara tişta bişkîn jî û xerab bijî bike delalî îşê xwe jê neynin. Yanî heta ne ne tenê ge ez li malê ez mala apanê xwe jî delalî bûm. Yanî wilo Wî çavî li min dinarîn. Wî çavî te dinarîn. Û wî çavî jî tevî caran wilo hestên hestên hunerî di nav wekû strana bi mir derdiket. Ji ber xwe. Îja ez vegerim. Gerim. Tu dibêjî dayik çawa çawa bû? Ez li ku bûm? Ez dûr bûm. Hinek hevalê min bi zimanê bi erebî nizanîbûn. Yekî ji Qamişlo ji mir got. Na yekî min ji taxilê min bihîst ku dayika te û jinbava te mirî. Ê ya tu bik neke dayik lo dayik û jinbav û ew lo îja mero zaroktiya mero tê bîra mero. Erê bîranîn. Min dît yek ji Qamişlo. Ê derdorî me jî bi erebî nizanî ê ji Qamişlo bi erebî miştexil. Got lêş em tibkî çima tu digirî? Ez jî dixwazim te giriyê me hat. Ez jî dixwazim jêr bêjim ca min û jinbava min miriye. Min bi çi erebî jêr got? Min got umî û mert umî matû. Ew jî ew jî çixarê bi xwe vedixwe dibê encet mert ummek. Min got erê lo bi şerefî û ez wilo Erê erê. Piştî wê ez digirîm nîv saetê ya min got bise yaxê bêriz bigirîm. Jinbava min mirî yaxê ca min jinbava me ya çi A îja ew jî dibêje gotî min gotî umî û mert umî yanî. Yanî çi li pevre mirin mamoste ka ji me re şîr. He jinbava min rehma Xwedê lê bi nexweş bû yanî di kêliyên dawî de bû. Erê. Û dayika te? Dayika min dibê tişt gorî dibêjin ha. Tişt pêv tune bû. Tiştek pêv tune bû. Ew dibê paçik şil dikir ava dawî. Berî jinbava min rihê xwe bistîne dayika min mir. Yanî bi hevdû re navbera wan dibê deqe nebûn. Hingî hij hev dikirin. Hij hevdû dikirin. Yanî min rojekê. Ev çi bû yerek ecêb e. Min rojekê nedîtî yanî min nebî piştî ku vê dawê jî min nebihîstibû yanî dayika min û jinbava min ji hevdû xeydî bin. Yanî wilo tişkî wilo bû ez nizanim. Zanî tişkî di gelek em bêjin pirtûka de heye ev pirtûkê ku behsa ev em bêjin tiştên psîkolojîk dikin. Dibê çi kesayetên ku pir ji hev hez bikin ya pir nêzî hev bin, çi jin û mêr bin, çi xwişk bin, çi bira bin, ku pir nêzîkî hev bin yanî ku yek dimire ê dir yekser du dimire. Erê erê. Yanî ev tiştekî wilo heye. Dikişîn weke cêwiya cêwiya. Wek cêwiya wek cêwiya. Ev wilo me re bû bû êşik. Ê tu bikineke carna yanî yek ji bav mehrûm be, ji dayik mehrûm be. Tu bikineke yanî çi qeysî wilo be xwe weke yanî wilo di hundirê xwe de Kêm dibînî? Şikestî? Şikestî dibîne. Yanî dibe hevalê min henin, ew ê me henin. Yanî vî rengî. Yanî ana xwişkê li xwişkê min Heta niha jî te dît min vî rengî wek dedî dibêje ev biçûkê malê min hema ê a mezin dibe kurê min. Kurê min. Erê wek lawkê wa ye. Lawkê wa min yanî heta jinbirê min jî jinbirê me yanî gelek jara wa min dişûşt yanî wa Erê erê tê çûcû bû. Yanî niha ez jinbirê xwe jî ez diçim wa dibînim diçim destê wa maç dikim. Erê erê. Rêzgirtin û ew ter teab dîtin ew. Û birê xwe yê mezin jî wa û bi me re westiyan jî yanî Erê. malbatekê. Ev hemî çi dibe vê mehrûmbûn ji dayik, ji bav, ji jiyanê, ji ew bû di hundirê dibe di hundirê me ro de dibe. Kutlak. Kutlak. Kutlakî hest. Erê kutlakî hest. Ji ber wilo tu bû helbestvan. Ê nizanim yanî xuyayê wilo yanî. Xuyayê wilo. Erê yanî. Ê gava ku ana te nav axaftinê xwe de got ku wila wilo tişt mir de diketin te çi bi stran digot kete çi digot gava zaroktiya xwe te çi. Zani çi. Îja cîranê me min stran digot min tecî ja wilo li min ser Org. Tepilk. Ser tawîlê min lê lê dixist ew ne bofe Nemlî. Nemlî. Nemliyê berê. Nemliyê berê. Nemliyê berê. Ev diçû ber nemliyê û hema min lê dixist. Îja min stran ma stran digotin. Stranên ê daweta. Ê daweta. Erê ê daweta. Ê daweta te digotin. Û rehmetiyê ê bavê te jî şevşevka barenê min digot. Tu min zû qiyaxê wela. Erê min gelek stranê wilo digotin. Û strana a ku kêfa min girt ki wilo tembûra dilê min têrê wê qut bûn. Ez nizam a kê ev. Ez nizanim yanî nizam kê digot û kêf û kenê kêf û kenê min kêf û kenê wê rehê wê qut bûn û nizam tişkî wilo. Erê erê. Ev stran te digot. Jalo digot kîjan îja ê cîrana wê çaxê nîvwereqe bi rivik bû digot ka stranê bim tembûra dilê min ya jî stranê wilo şevşevka baranê min digot bas bas stranê han. Tu bike neke ew wilo di mir de wilo dibû moralek. Dibû moralek. Yanî ji bo wilo. Heyata min hiç qeysî. Min min yanî çawa dikir ji wê heta ku min bîr bir yanî. Te bîr bir erê. Ji min bîr bir min fedî kir dibêjim. Yanî çawa însan dikeve emrê muraheq de. Erê. Ya Yani wilo weke te dît Musa deng te deng qalen dibe. Deng qalen dibe, tê guhertin ne wek zaroktî ye. Yeke ya be dengê wî bûye weke çi. Yani qalen bûye min fedî kir te dengê me qalen dibe. Ê ew jî. Mero nuh mezin dibe. Û tu bikinekê ge wextê mero ge eşqa min şo dûr ketêm ez derketêm çûm geriyam û tu bikinekê ji stranê zêdetir Wilo wek şano. Yanî nivîsand wilo te carna em nav hevalê xwe de wana ji bo sebra hev do bînin. Carna wilo temsîlî me dikir gelek tişt mişt wilo nivîsa ama min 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 wekû şano û bi vî rengî tu dibêje yanî nerînê min ser şano hebe tiney ji ber ku min li televîzyonê neriyê kê çi lîstî ez jî ji li gorî wê zê tişkî li cem xwe derxim. Erê erê erê. Yani tişkî li cem xwe derxim. Ana ma ana tu fikra wa carekê ew şana dîno ew tu fikra wa de gimin yani ez xerîcê şano yani erê derçûnê şano derçûnê erê. Yani tişkî wilo ne ne wilo ema fikrakê xweş derket. Yani ne wî rengî. Çend sal ew dirêj kir, berdewam kir ew dîrokê dike. Mamoste bêhtir em bêjin yanî te dî her kesayetekê ji xwe hemû em bêjin fikrê wî girêdayî wî ye. Bes yê te bêhtir gava ku te şano dinivîsî yan jî te helbest dinivîsî yan jî bêhtir wilo yanî bala te çû ser çi yan jî çi bala te dikişand? Tiştê ku herî bala te dikişand çi bû? Zanî çi ye? Gelek helbestê ku min dinivîsand ya şanoyê ku min dinivîsand giz pê re negiriya ba ma demekî bi ser neketî. Ya ez ez û ez û ez im. Ez û ez im. Yanî ge ez bi xwe re nekevim wê dînbûnê de. Dînbûnê rast e. Nekevim wê haletê de ez ê wê nikarim binivîsînim. Bo çawa ye mesela ez bêjim. Min ti carî Li li xweşikbûna şepa nenerî. Yanî xweşikbûna şeklê wê. Şeklê wê. Xweşikbûna cewherê wê ez ez dixwazim bibînim. Bibînim. Yanî şepal kî ye. Ez dixwazim min wilo yanî belkî her yek bi çavekî li hev dû Berê. Yanî Yanî tu de kesayet em bijin dibên wilo sethî. Ne ne sethî bû. Tu kûrbûn de tişta dinerî. Ti carî ez wilo nenerîme. Bes cara hin însan henin. Ne xweşik in xweşik in. Rast e. Yani ne xweşik in lo bes çima xweşik in ez nizanim. Çima xweşik in nizanim. Ya wilo wilo şêrîn. Yani ji ba Xwedê di wilo. Û hinek jî hene xweşik in lê ne xweşik in. Ne xweşik in rast. Yani ev jî ev jî Rast ew jî muadele ke ta. Muadele. Terkîba. Îja ev jiyanê de Tu bikineke heger ge ew hestên wilo tiştin hene fitrî di mero de hebin ji bo yî dikare bike bike ji bo bibe helbest bibe şano bibe bibe stran bibe çi yanî awirê yanî nezra min yanî çi awirê min î got ez lê dinerim yekî din lê binerim wê neke wê ne wek hev bê. Erê ana gelek cara gotinekî belkî ji devê te derkeve tu gotinekî wilo ji xwe lê binerim gotinê meselen Tu bêje te ez êşandim. Te wilo got. Te wilo got. Yani te bê hemdê xwe got wayê te jê nîne. Bes li cem min got te êş êşandim. Ev cem min ez ê ji nivir êşa ev êşandina got Şepal ji min re gotiye. Gotiye, çima Ez êşandim. Ev bû helbest. Bû helbest. Erê Şepal çima te ez êşandim? Şandim yani. He îja ev dibe helbest. Yani belkî ê li hemberî min nizanibe bê çi gotî jî. Gelek cara di nava hestên xwe de helbestên xwe de. Te ev ji kesayeta wilo fikre? Fikre min ji wir girtiye. Fikre de. Meselen yani dayikekê min carekê dayikek dît. Ya min got yadê dayik keçikê wê şehîd e. Navê dayika şehîd ax axîn. Û belkî ew dayik jî ne sax be yani çû bi ser dilvaniya xwe wê çaxê mezin bû. Erê ma xwe dî. Ya min got yadê. Yaxî tey çayê tanî û xwarin keçê min got rûnê yadê. Qedrê te. Qurbanê rûnê. Yaxî te rûnê cê xwe dika piçkî. Yo li xizmet dikir. Erê. Got dizane kurê min got rûnê ew got got heta niha ez kesera xwe bi rondikên wa şehîda dadiqurtînim. Yanî ge ew nebin yanî ew sebr û û xuyayê ew jî min di ez dibim hevalê şehîdê wî wê şehîdê ji bona wê jî ew gotinê hanê ew bû ji mir bal kişandiye. Sedem dibibe helbest. Mamoste tişkî ji te re bêjim yanî Di jiyanê de kesayetên yanî her kes zanê ê ku piçkî bîrewer bê zanê kesayetên ku bi kûrahî dişta binerê yanî kûrahiya her tişt zanê û bi taybet yanî em bêjin helbest û stran û ême kurda û wilo bêtir ew bêtir dibê kesayetkî ku êşê dikişînê bêtir hestî wî tim bi êş e stranê wî tim bi êş in em bêjin helbestê ku dinivîsê tim bi êş in heya şano jî yê ku dinivîsê hemû gelkî bi êş in. Û êş êşê dikişînê. Wek ştexalî kurda heye dibêjin şîn şînê dikişînê. Yanî gava ku bav û kalê me ev ştexalî digotin me digot çi dibêjin ev. Ne ê te jî yanî li gorî em bên şopandina min mesela ji te re ez bînim helbestê te tiştê ku tu dinivîsî tiştê ku tu dibêjî heme yanî heme bi êş in. Êş û keser û azar in. Çima? Ev ev Yaxî ma rojekê em nekeniyane heta em Heta em tişkî kêfxweşî bêjin. Kêfxweşî bêjin. Tu zanî kêfxweşî binivîsî? Ya tu ya tu neceribandî. Min dikeve min nakeve yanî min min wela carna tişna wilo dinivîsî. Her tişt te dikeve mamoste. Ne ana tu zanî çi ye sabê. Niha belkî ana ev bername xilas bû ez te nukte yanî pêkenoka ser bêjim te têr bikenî jî. Bes ez nekeniya min. Ez nak nizanim. Giz kenim jî ez bi hi hi yanî çawa nego ne ji dilê yanî û carna jî tiştin henin. Gi tên bîra me ro mewqifik yanî wilo ew kî tên bîra me ro kêlîn tên bîra me ro piştî wextekî jî ne tê bîra min kenê min tê. Yek dibêje çima Bi kun ew hedesekî borî bû ez kenê min tê. Erê bûyerek kevn bûye. Kevn bûye borî. Ê jiyana me hemî îş. Yanî tu tu bêje ez nizanim ana va vê dawiyê vê dawiyê ez helbestekî dinivîsînim. Erê. Yaw ez dibêjim ez ê serê wê bêjim bes ez ji ber ku ji bela dibe halim her kes. Ez dibêjim ez zarok bûm. Bi bêminetî ez dikeniyam, digriyam. Ez mezin bûm min ji bîr kir bikenim û min fedî kir bigrîm. Yaw ma ja mero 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 Ev helbestekî ge ez Erê gote dinivîsî. Ez nivîsînim nêzîk wê derkeve. Yani em em wextê azad in teyt zarok e bêminetî dikene qîr dike. Tim dikene. Û dikene û digirî kengî bixwaze bigirî kengî bixwaze dikene. Ema ge tu mezin bû sînor ji te re henin. Erê. Desthilatdarî heye, zilm heye, êş heye, mesuliyet heye, her tişt heye. Û em jî wekû ku em şexsekî kurdekî di nava vê di nava vê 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 axê de û ku welat bindest e. Ya tu çi bikenî yanî? Ê bes ê bes mamoste tiştek heye yanî ana ji xwe Ez nabêjim yanî em hêviya xwe bişkînin. Na na ev qas xelkê ku li ser vê xakê dijîn êdî hemî eynî bûyera dibînin. Û hemî eynî tiştî dibînin û her kes têşî û her kes bi bi rê û rêbazê xwe têşî yanî. Bes tu wekî kesayet ji xwe berê ez te nas dikim. Yanî tim yanî ê gote bibînî ê gote ê gote nas nekî jî ew çavê te tim his dirin. Ana tu mir diaxivî çavê te tije his dirin. Yanî Ez heya heya tim tu sibê wilo ez ê dikî. xwe negirînim. Ji Heta ber ku ez sibê tê xwe negirî tim tu his dirin û ew rûndikê te ew yanî tu gelkî tu bi êş çê tişta. Ê Erê wilo ye ma yanî ji xwe mero ne bi ê yanî tiştekî ji hundirê mero dernekeve. Ana tu ez ez nikarim helbesa Şepal bixwînim. Çima? Hestê wê ye. Hestê wê. Ez nî xis a xwe bixwînim. Giz a xwe bixwînim ez zanim zê çi bêjim. Giz behsa evînê dikim, behsa şoreşgerekî dikim, behsa şehîdekî dikim, behsa civakê, behsa darekê dikim û ez zanim bê zê çawa nêzîk bibe lê. Lê çi? Belkî ji tu bikineke bi dilê xwe yî birîn ez ê nêzîkê bibim. Dilê min ê çawa ne bi dilê min şikestiye. Na. Ya ez dibînim yanî ana gelek dibînim gî. Ferman bi ser me tên. Komkujî bi ser me tên. Êş bi ser me tên. Ev hemî bi ser me tên. Yaxî wela em jî wekî. Hê jî berdewam in. Hê jî berdewam in. Ê em jî tu bikineke carna ez wilo ez dibêjim ya yek dibêje min e telefon dike. Yek dibê xwişka min şehîd e ka ser binivîsîn. Yek dibê birê min şehîd e ka ser binivîsîn. Û ez wilo yanî yanî weke ez ez ana di xwe de dihesim gu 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 divê Kurdistanê di giştî ez tenê min ez wilo carna dibêjim. Erê erê tenê ye û tu rastî vî barî ji te re dibêjin. Ev bar min giran Bar giran e. Û hatin ji min re dibêjin ka vî barî rak. Nefsiya min yanî ez ew ana. Bes te jî heqê nefsa te jî te hê te jî gunehî. Yanî heqê te jî tu bikenê, tu şa bibê, tu pişkî wilo vehesê. Ne? We rojê em li ser Instagrama xwe xort û keçike di sûret e. Erê. Yekî wilo tax ji min şandiye. Erê. Helbesta ji te hez dikim, helbesta min, dengê min ji te hez dikim û hez dikim. Min jî tax kir. Ji bo her storyo. Story çi? Erê story. Yekî jî çi bila kir? Gotî erê şehîdê me çêdibin tu jî vê bela dike. Yanî ez nab yanî ez nabêjim ê ew jî heye. Ew jî heye ew jî rast e. Yanî cara ja ez ez rakim jî nabe û ez wilo jî ki nabe yanî em cara mero dibêjin nav vê civakê û em wekû helbestvanekî em ê çawa dilê vê civakê razî bikin. Rast e rast e. Yanî him bi evînî be him bi şoreşgerî be him bi civakî be tê çawa razî bike. Û em negihiştin wê asta ku em bi rastî jî ku baş bandoriya xwe li vê civakê bikin. Çima em negihiştine mamoste? Çima em negihiştine? Kêmasiya me çi ye? Yanî em nizanim kêmasiya me hîn em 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 yanî em em neketin baş rihê vê civakê de. Çima? Nerîna te de çima? Yanî ez çi dibêjim yanî ê tu zanî çi ye? Ana wextê gava tu dibêjî nakeve çima ji ber çima? Belkî em dûr in. Yani em em gelkî ne nêzî civakê ne. Erê em ne nêzîk in yani em yani ana ge ez ba ez bas şepan nas nakim. Ez rojkê di roja şepan nas bikim çaykê pêr vexwim. Ez ne şepan nas bikim. Belkî ev şepala ku ana ge ez bibînim ez dibêjim xwezî berî ana min dîtiba. Erê. Û belkî jî tu berê va jî Belkî jî ez poşman elhamdulillah ama xwezî te nedîta. Xwezî min nedîta. Yanî li ser danûstandinê dimînî. Û helbestvan, hunermend çê nabe ki negere. Çê nabe ne nêzîkî civakê. Çê nabe ne nêzîkî civakê. Divê bigere, divê bibîne, divê bi yanî divê şirîkê giriyê wê dayikê be. Divê şirîkê evîna wî evîndarî be. Ma çi yanî? Erê. Yanî divê Yanî go ne bi wa bûyera bi girêdayî be ji bo çi helbestvan nabe helbestvan nabe helbestvan nabe helbest û wî rengî jî gelek jî ana meselen min gelek cara digot min xwe di dubare kirî û gelek cara û belkî berî ana jî ez te bi di bernamakî din me bi hevdu nîqaş kirî. Pir helbest tên gotin. Xweşik tên gotin û bi evînî tên gotin, bi eşq tên gotin. Lê ne her helbest dikeve dil de. Rast. Erê yanî. Yanî her helbest nakeve dil. Helbesta ku ez nebînim ge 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 şepal jê hez neke. Û ku helbest xwe yanî şepal xwe tê de nebînim ez ê wê helbestê nenivîsînim. Çi qeysî gelek cara hinek hene ya dibê ev helbest xweş e. Bes ew kesayetê ew ê lê nerî, ew ê lê nerî. Têrê nekirê ge ew tenê bêje xweş e. Encex divê ew hezar kesê di hundirê min de ê di hundirê xwe de. Bêjin xweş e. Ew ê di hundirê min de bêjin xweş e heta kes bê xweş. Yanî yanî yana helbest na. Ji bo navê jî te te ji xwe te nav pirsa xwe te dibêjê çima wê helbesta yanî ê te bikulin bi derdin ya go go em Kula û derda Jî holê û rakin. êşa û kesera û girya û. Ez ji helbestê xwe derxim helbestên tune. Helbestên te tune. Bêhtir yanî mamoste te got yanî tu dixwazî bêjî yan jî wateya gotina te wilo inu got kul û derd û em bêjin û êş û azar helbestê çêdikin. Yanî min e. Ne helbest wa çêdike. Yanî min e yanî yanî çi carî Ê me ez nizanim. Ez wilo belkî êş û azar tenê wilo yanî yek ana ana. Helbest wilo tu bêje gi bi êş û azar ji wê zêdetir divê ez xwe tê de bibînim yanî yanî ez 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 yanî mesela hedes wê çi ye hedesê me Êşk. Li gorî bûyer çi ye li gorî wê tê wê helbest. Bes ev ev dibe sedemek sedemên. Ana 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 kîjan bûyerê me yanî te jê biqer. Kêfxweşî. Ferhad û Şêrîn mirada we bi hev dibû? Na. Mem û Zîn dikin? Na. Siyamed û Xeş? Na. Derwêş û Edûl? Na. Kîjan qehremanê me gihişt asta asta vî rengî? Na. Qehremanê me şehîd jî ketin, serkeftin jî pêk anîn ema ev ev yanî ku baş dilê ba dayika şehîda jî rehet bibin. Rehet nebûye. Erê demekî bêmiradî heye. Bêmiradî ne maniya wê bêhêvî ye. Bêhêvî ye. Na. Hêviyê me mezin in min e. Em bi wa bi wa destana hene. Em bi wa çîroka hene. Em bi wa qehremana heye. Ev nebin Ne tu jî li vir û ne ez jî li vir. Rast e mamoste. Mamoste bes ez tişkî ji te re bêjim yanî yanî ez jî ez jî pişkî ji ji hunerê fêm dikim yanî ha pişkî. Erê ma ne tu keça hunerê. Sax bî Rebî. Yanî gelekî şano bandor li te kir yanî ez gelek cara dîtiyê gava ku tu dibêjî çawa em bêjin gotin rê û rêbazê gotina helbesta te tu çawa pêr livandinê te tu çawa liv û tevgerê dikê tu çawa em bêjin hest û te hemî dixêne hevdû de Gelekî ê ku te bibînî ku piçekî ji hunerê fêm bikî wê zanibê çi qeysî bandora şano te bûye. Ji bilî hestê te yî nazik, hestê te yî nazik ev ev ji xwe her kes zanî hestê te çi qeysî. Her helbestvan hestî yî nazik e bi rastî û bi taybet helbestvanekî weke te ku di nav va qas êş û azara bi rastî jî yanî tu xortekî ne te bi temenê xwe ne gelekî mezin î jî û tu di nav va qas te her tişt dîtiye û her tişt ser te em bişên hatiye borandin lê gelekî bandora şano li te bûye tu dibê çi ji bo vê yekê? Yanî ana ez nizanim civaka derdorî me yanî bingeha ku mero tê de radibe dibe bingeha civak. Yanî civakbûn yanî rengê şanobûnê derdixîne. Erê. Yanî ana tu nikare bêje ince xwe ana here yekî gi her şano bixwîne û here akademiya heta gi vê rengê û nizanim quralê şano û derhênertî û çi û çi ji wê zêde em di nav civakê de nin. Yek dikene, yek digirî, yek Civaka me şano ye. He, civaka me şano ye. Wê em jî nav nav de radibin. Wê çi bi me re derkeve, min şanoger derdikevin. Yani ev Şanoger xwezayî. Xwezayî, xwezayî. Ana çawa ye? Niha ana gi ne bername ba. Ez çîroka xwe ez nizanim ez têrê nakim encex zê bi desta û ji te re bêjim û ez belkî ez bimeşim û ez ê bêmû kir. Erê, ez vê ez jî vê dibêjim min vê wate got. Ana wextê mes ez wilo dibê ez helbestê ji te re bixwînim. Tu destê min girê de. Tu nizanî bixwînî. Ez zanim. Çima ji ber ez dibêjim Dest hereketê te yani ne goz bê hemdî Em bêjin mesela body language em îngilîzî dibêjin body language yan jî lugat el cesed bi erebî yanî tevger ew ew liv û tevgera laş çawa tê. Ji wê zêde ne got ez bi bê hemdî xwe ez dibêjim ez çûm û ez hatim destê min ê ev dest nasekine Ya divê ew şepa li hemberî min têkeve wî hewayî gizanibe min çi jêr got. Ne gotinê min tenê. Ne tenê hema ma got. Min got na. Têkeve wî cewî. Her wer biken. Hemî ev hemî ew in. Belê. Ê tu bikine ke ew dihêlige ew wek şano şano mer. Û ji xwe tevî min got min got berî wê jî rengê şano min nivîsandin û û heta bi aliyê dîno û nizam çi. Erê, tu baş jî fêm dikî. Ez baş tê. Yanî kêm zêde jî min bi şanogera danûstandinî min pirs kirî. Te pirs kiriye te erê. Hinkî nerînê min ser hen û gelek jî nav re ana Klîp, vîdeo klîpên wî carna te dît min milcîna klîpin wextê min çêkirin ne ê xwe ê derhênertî wekû derhênertî jî me kiriye. Wilo nizanim qey belkî wilo ji xwe re wilo ku nabikî xweş bû me ji xwe re nabikî xwe dikir. Ez nizanim wilo cara Belê, belê. ev derhêntî jî nexweşî ye. Mamoste zanebûn E, e. zanê ê hunermend ez wilo dibêjim yanî hunermend ji xwe bi hemû rengê hunerê yanî xwastin helbestvan em ê bi taybet bin yanî ez bêjim ku meriv hunermendê tiştekî di Ji xwe re ji halê xwe wilo em bêjin otomatîk kirî yanî wilo ew jî mir bi derhêner jî mir şanogerî jî fêm dikim wilo hemû ez dibêjim wilo wek pakêjkê wek weke Gurzekî gurzekê e weke gurzekê. Mamoste ez tişkî ji te re bêjim em pişkî ji êş û azara derkevin dîsa em ê vegerin êş û azara. Bûyera ku herî xweş di jiyana te de çi ye ji roja ku em bêjin Te hatiye dinyayê heta roja îro çi bûyere ku îro pir xweş di jiyana te çi bûye te gotiye of çi bûyera xweş. Îja çawa bûya jî ma. Bûyer xweş, hedeskî xwe, çikî wilo kêf wilo dilê te pê gelekî kêf xweş bû tu ji bîr nakey mesela. Zane çawa ye carna gelek bûyerên ku mero kes yanî zû di mesela ez bêjim min zû di şepal nedîtiye. Erê. Bi sala min nedîtiye û ji nifkê derkeve. Wek çi? Yanî wilo ew bû. Ji ber dizane çi ye ê min ez ez çîroka xwe yî Ez a a go tê tê bê bûyerê min ê bi êş gelek pir in. Ez ê wê bêjim. Ez bi êş na ez ana nabêjim ka mîsa a. Ez nizanim. Te bala xwe dayê? Min qezan ev pirs te kir dizanî? Min zanî bû tê wilo wilo keserê bikişînî heyatê. Çi bû yanî eşq. Nayê bîra te bûyerek xweş di jiyana te çê bûye? Yanî heger wextê dibêjim mero gi zarok bû. Ew tiştê gi te lê dibê tiştên Go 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 ji me re dikirîn û cil û û û û eyda û eyda û eyda belkî ev vî rengî bes piştî wê ez nizanim wele. Nayê bîra te. Nayê bîra min. Ma ne di helbestkê min de heye. Nayê bîra te tu kêf xweş bûyî. Ez te cî dibêjim Te de ji keçikê re dibêjim rengê te ser min ne xerîb e. Ne xerîb e. Min te li derekê dîtiye lê nayê hişê min. Ma gelo min te di xewna xwe de dîtibe? Di bîra min de nayê ku te hate xewna min. Ger min xew jî dîtibe, tenê di xewna min de kabûs çûn û hatine. Ma min te zarokatiya xwe de dîtibe? Zarokatiya çi? Min biçûkaniya xwe bi rehetî jiyan nekiriye. Tenê tê bîra min ku ez bi dayika xwe re digiriyam. Digiriyam ji bo çi min nedizanî. Yanî ca min digiriya bes min ez jî pêr digiriyam. Ji bo çi min nedizanî. Belkî bavê min lê dixist. Yanî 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 mesela. Yanî ji bo çi ez digiriyam nizanim. Ez ne go belkî hebin, belkî an ez derkevim bê bîra min. Ji ber ku pirsa te ji nifkê de bû. Bê bîra min û ez ji te re li wir bêjim ez bi ho erê wela careke. Ê mamoste ez pirsa ê min dizanê ez pirsa hazir nakim. Ez tişta ku ez ne kaxeta dinivîsim û ne pirsa hazir dikim. Wilo ez dixwazim bi rastî jî bername xwezayî bê. Ez ê tişkî dî bêjim mamoste. Yanî ana ji xwe tu ji na tu di nav tu ji va yek ji va xortê me yî kurda Ku tu nav vê şoreşê û vê tevgerê û va şehîde û van em bêjin va qas êş û azar e. Û hezar rehma Xwedê li her şehîdekî bê li şehîdekî Kurd li seranserî cîhanê ku ji bo Kurdistanê kar kiriye. Em hemû vekî em vê hestê zanin û em em zanin bê hestekî çawa ye. Lê rojekê ji roja ê tenê jî tê bûba şehîd. Dê hediba şehîd xistin. Ji min wî hestî bêje mamoste şehîd westekî çawa bû, çilo çê bû ew hestî. Ji xwe tiştê wilo gelek yanî kêliyên wilo me jiyan kiriye ez wilo berî çend salekî bû. Ev çend sal çêbû? Ez nizanim. Çar? 22 bû, 23 bû, nizanim. Ê, ji me bêje. Ê tu bikin neke te dît êrîşên hovane li ser gelê Kurd çêdibe û ew wî rengî çêdibe. Carna jî mirov bi xwe nizane mirov çi ye. Yanî te dît tenê ez wilo bi xwe dihisim helbestvanek im. Helbestvan. Û belkî ê derdorî min guhdar kirin te baş got û baş negot. Erê erê. Û carna jî xwedî li mero derdikeve mero dibêjim maro mero. Tişteke. Mero tişteke. Tişteke yanî. Yanî demekî te bandorî kirî wî rengî. Yekê Nîsanê bû. Roja derewa bû. Roja derewa bû. Roja derewa bû. Em sê kes bûn. Yê şifêr yekê bi yê şifêr yekê ereb e, yê din jî kurmanc, ez jî. Tu jî hûn sê kes bûn. Em sê kes. Em di dol pêşî bûn, ew li dawî bû. Îja min telefon ji destê wî girt, min ji yekê re got, min got her mala filan kes ban te dike. Û min ji xwediyê malê re jî min got her filan kesê din û hemû bûngê hevdu ketin. Û em diçin kur şahiya Akito. Akito a a fila. A Aşuriya. Aşuriya. Em wilo. Yekî Nîsan ew derdikevin erê. Ew jî çin Gezmaxê a. Em ne dawetî bûn em ê biçin wir. Yani teyr alem derdikevin wek seyranek bû em ê jî biçin. Û bû rengî wilo yani nizam jiyan me xweş bû. Erê. Wilo me henek dikirin hinek buhar hebû te ji ber ku wê salê gelekî baran nehat ema şîn bû. Şîn bû. Em giyan bi rê dimeşiyan me haciz derbas kir ya Tirbespiyê. Hinkê em wela çend hebin derbas bû min jî şensê min wê carê ez pêşê rûştim. Û Tirbê el meydanê dixwînim yanî. Yanî çawa ez wilo rûştim im, kêfxweş im. Erê. Rengî ê hevalê min yekî gelekî dira navê Dîrar bû. Erê. Yanî ez dibêjê wilo ez nizanim yanî kesin Kêm wekî dîrar hebûn. Yanî wilo. Ew çû rehmetê şehîd ket? Şehîd ket. Rehma Xwedê bê. Yanî meriş fêr bû bes wellah dihat min nigê xwe dixist ber xwe de. Yanî çawa îhtîrama zêde. Erê rêzgirtin. Min jê fedî dikir. Yanî çawa. Ji rêzgirtina wî. Ji rêzgirtina wî. Û em derbas bûn. Hîn gotin devê me de teyte me henek û me heneka û derwa nîsanê dikin. Û ji nif min ji ê xwe Ebû Şehab heyî li Amûdê ew jî birîndar bû. Silavê me jê re. Got min got Ebû Şehab wê Xwedê ev gotinê me derê me wê bibe bela serê me. Hin wilo gotin. Gotina min xelas bû. Got got Ez nizanim çi bû. Yanî ez zanim em mirin. Min zanîbû yanî. Erê. Em çawa mirin nizanim yanî wilo. Em min dît em wilo yanî her tişt ber çavê min bes min zanîbû wek wela teyara li me xist ema Zekîre çû. Bes tenê zanim ez diçim û diçim. Ti nabê xuya ya erebe diqulipê. Erebe diqulipê. Ez jî diçim û diçim yanî ti na te jî riya duwelê yê heta qulipî yê yanî dibêjin gorî dibêjin heft heşt Lê xistî û heft Cara heft qulipî. Çûy qulipî. Hat dîk sekinî. Yani wilo. Erê. Yani ne wilo sekinî, Erê. wilo sekinî. Erê. Û ez wilo nav cam xwîne ez nizanim hîn ez nizanim. Erê. Erebe wilo dadikeve wê bikeve. Bikeve. Erebe daket ez wilo ez ji erebê herikîm. Derketim. Ez ji erebê wilo hîdî me bi nik xwe wilo kişand ez derketim. Erebe dîsa vegeriya cê xwe. Vegeriya cê xwe dîsa diçû tê. Ez nizanim ev şifêr çi yê, ê din çi yê. Wela ereba hat got yanî nigê me wê li ber ket got gurm ber nigê min ket. Yanî Subhanallah tişt din hat. Ew li ereba ew li sekinî. Ev çi yê? Kê me anî vir? Çilo çê bû, çawa çê bû? Çi bûyê? Ma em çûn dinyakî din, tey barê jî. Hê cara wilo xeyalê min. Min fêm kir ez yanî bes mejî li vir ketî. Ya ev mejî ev çi mejî min bes ez wilo dina nigê min ji xwe gelkî. Mejî çi qeza te mejî? Mejî wî ê ê şehîd ew wî re û destê wî ser dergisyonê. Wele. Û li vir ketiye. Ê min xwîne bes ev mejî çi ye ez wilo dikim na. Min fêm got Molo nerî guwayê hînde de. Min jî ew şehab ew şehabî pekan min maşallah laşê wî 100 kîlo yê. Ew pekandiye. Ew pekandiye. Ew 20 metre pekandî bêtir. Erê û ê dine pekan. Erê erê. Ez wî dondir dima. Erê erê. Yani min nepekandin. Û çîrok lor dest pê bû. Yani çawa bû. Malem me birin Tirbespiyê. Yani ev Piştî wê îca te dît ew bû miletê me, hevalê me yaxî ku çima hûn ew nik ne min nas kir helbest jî çi dike. Yanî helbest bandoriya helbestê çi qesî bandor e. Mamoste te dixwest bibûre bi te qut te dixwest di wê em bêjin di wê deqê de piştî ku yanî ji xwe kes mirinê naxwaze dûr ji van de re bes şehîdxistin em şehîdxistin şehîdketin ya şehîdxistin ne wek mir yanî ne wek mirina normal e. Te dixwest te digot xwezî ez şehîd ketiba ma ya piştî tu rabû te got baş e ku ez rabûm ku ez hîn helbesta binivîsim û min nizanîbû ez ez wê qeysî bi bandor im yan jî Zane yanî wextê ji xwe mero birîn dibe birîn germ e. Yanî mero li ser çê xwe jî ema ez zanim ez mirî mim. Yanî bes mero naêşî jî. Mero naêşî. Yani fikra min de em çûnin dinyaya din û ez wilo. Bes piştî tê şi mero îca yanî sar dibe ew dibe seh seh. Yanî tu zanî çi ye wextê gi piştî ez giyam xestexanê. Û alem civiyan û qelebalix bû. Yanî û televîzyonê derket û vî rengî û helbest û vî rengî. Ya min got yanî çi qeysî ev vî rengî. Yanî cana mirov xwe bêxwedî. Te jî wextê li me ket. Erê. Wilo kes tune bû belkî me ji piştî alem civiyan em ne ser şêxo. Erê de got bêxwedî ne. Û piştî me anî û misteşfê birî. Bes wextê gi milet û qelebalix çêbû. Ya min got xwediyê me henin. Yanî te dît cir xwediyê mero hene. Xwediyê mero. Yanî îja mero ji kêfa re digirî yanî. Yanî û helbet jî min tiştek nivîsandiye me tiştek Te bandorek mezin kirî heta bandorek kirî heta Çima yekî wek te çima yekî helbestvanî wek te wê kujin. Ez nizan yani dîsa jî ez wilo ji xwe Bes tu dibê çi mamoste ê te tu dibê çi nerîna te çi ye? Yani ez na ez na Ti carî min xwe mezin hesab Na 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 mamoste her kes mezina nas dike mezinbûn ne bi xwe dîtinê bes em em behsa wilo nêrîn hest yanî tu dibêjî çi tu dibê helbet min min tiştin bi bandor nivîsîne heta ku wilo bû. Ez wilo ji ber got te dît civak jî wilo dibêje ez jî tê di wek iqna bûm. Yanî civak wilo got. Min destpêkê te dît wilo ez tu bikin neke. Yanî yekî wek te helbestvan. Civak wilo madem wilo got Ez jî iqna bûm. Bes dîsa jî ana ana ez dibêjim ya divê ez tiştekî yanî madam civak wê hêviyê di min de dibîne. Barê min giran e. Barê min giran e. Yanî yanî çawa bi vî rengî dibêje yanî carna ji me re dibêje tu şehîdekî sax e. Ê şehîdê sax gerekî gerekî yanî yanî barekî hîn girantir e. Girantir rake yanî. Ji bona wê jî ew li min ew dibû carna dibêjim ya ma tey carna ez helbest meror dernakeve carna wilo ya ez dibêjim ana tu wê çaxê dike meror şehîd ba. Min ne çêtir bû yanî wilo carna wilo meror difikire. Lê dîsa jî ez dibêjim nazê berdewam bikim binivîsînim yanî ez û helbestê yanî carna hevalê hev in. Kêliyên henin ku em ji helbige ez wextê ez dûr dikevim madê min tirş e. Yek dibêje çima tu aciz î, kê kê dilê te hiştiye û kê û kê û kê. Ew nizanin ku hîn tiştek di hundirê me heye divê derkeve ez nizanim çi ye. Nizanî çi ye. Û ez nizanim çi ye. Piştî wê wextê giz nivîs min xilas kir ez çim ja wextî wê ya dibê wallah wê rojê Tu wilo bû îro min tiştek ji te fêm nekiriye. Yanî carna hinek mirov ji hevdu fêm nake yanî. Lê dîsa jî bi tevî wê jî ev civaka me civakekî xweşik e. Hêjan in. Delal in. Yanî ew layiqî her helbestê nin. Yan civaka me bi evîndarê wê, bi şoreşgerê wê, bi êş û azarê wê. Yanî layiq in. Yanî xweşik in. Belê. Gelek cara te min navê Yanî te jî hinek însan hene te jî dibêje ti carî ti carî ez vê gotinê ji wilo belkî ew bibim bine mero nebe min helbestvan jî bibir ti carî mero nakir li marûf nankor nebe got vê axê de însanin henin ku bedel dan. Erê walla. Ti carî mero Erê walla. Min çê nabin nankorî. Na. Yanî hinek henin dixwazin wan nirxa sivik bikin, bêqîmet bikin. Nikarin. Bê bê Kes nikare. bikin û û di sivik bikin. Lê tu zanî bingehekî go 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 koka wê yanî xwe bi erdê bikin. Rast e. Ew ne mumkin rojeke, du roje, sê roje ji bîr dibe. Rast e. Lê ku ew bingeh ji bîr nabe. Rast e. Bingeh wê xweşik bibe. Rast e. Hêvî dibe. Wekî ew gula. Wê şax bidê. He got şax bidê û got wextê te dît tu wilo xunav. Belê belê belê. Ew neda. Belê. Çi ser wilo xweşik bide ew wilo. Belê wê xunav. Îja em vê ji bîr nekin. Belê. Em di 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 carî gir carna ez di helbesta xwe em dibêjim em di ji welatekî êşiyayî ne. Belê belê. Em dikenin û dêşin. Şahî dikin û dêşin. Evîndar dibin dêşin. Dêşin. Lê ev êş wê here yanî. Ma me wala me bikenin. Hêviyê me wilo ne. Em ê Û em ê bikenin. bikenin. Înşallah wê Kurdistan çêbe. Û a te dî çi dike? Ez keniya Te dî çi mamoste. Mamoste ji bo her kurdekî li seranserî cîhanê, ji bo ji bo her kurdekî, ji bo xwîna her şehîdekî, ji bo her dayikekî, ji bo her kesekî ku ew wilo ew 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 hestê kurdayetiyê pêre, ew şiûrê kurdayetiyê pêre, ew em bêjin welatparêziya ku wilo wilo em ê em bêjin bilfitra ne wilo xwezayî di me de ye. Tu çi helbestê bêjî? Bernama me ber bi dayî ve diçê. Ji bo em pê bi dayî bikin û em bi rastî bernama me ne a helbesta ye lê ez dixwazim tu îro diyarî bê tu çi dibêjî tu serbest î. Tu çi dibêjî tu tu serbest î. Yekî yekî Tu zanî. yekî kin kin wilo Tu zanî mamoste kerem kin. Wilo bera kin be ez bêjim. Tu zanî. Ê gelek caran min gotî bes min berdewama wê jî min qetik tenê min berdewama wê negotî. Temam kerem ke mamoste. Xwezka carekê Xwezka carekê dilê min li aliyê min bisekiniya. Ji bo min karîba heyfa xweş te hilanîba. Lê bêxwedîkê dil ê min e û bala wî li cem te yê. Û got ez û te rojekê pev kevin ew ez zanim ew li aliyê te yê. Win dibin di du û ez yek im. Giz ber xwe jî bidim vê bêfêdeyî. Erê yaw madam got dil aliyê te yê ya di qefesa sînga min de çi dike? Yaxî de hema bi xwe re bibû hew ji bo min bim ji ber hev. Gelekî spas. Ev min e dîsa jî êş tê de bû. Ji ber ku misa ê li hember min te'de li min kiriye. Ê wê bibê ez ê çi bêjim. Eh. Gelekî spas Ferhadê Merdê. Sabî qurban. Dîno gote ew nav li xwe kiriye. Gelekî spas ji bo hatina te. Gelekî spas ji bo hebûna te. Yanî bersivê min bi dilê we bû ne bi dilê we bû. Mamoste te hemû bi dilê me yî. Biranê me dibêjin min siyasek la rasek ne. Jor heta tiştê ku te gotiye, tiştê ku te pêşkêş kiriye, tiştê ku helbestê ku te nivîsîne, ew şehîd xistina te û ez şehîd li hey ne, ew şehîdê ku nemiriye, ê nemir înşallah te layiqê her tiştî ye mamoste. Gelekî spas careke ji bo hatina te, gelekî spas ji bo hebûna te. Û ji bo li gel Şepal navê xweş e wele. Bira? Erê je. Ke di serê te. Bernama kî min jî heye, min jî ez ez bijim li gel Ferhad çawa bikim. Li gel Ferhad na tu çi pêşkêş bikî xweş e mamoste gelekî spas. Gelekî kêfxweş im û em ji te hez dikin kêfa me ji te tê. Gelekî spas, gelekî spas mamoste. Bernama te jî xweş e spas. Gelekî spas tu her hebî. Em hêvî dikin ku me karî bi wilo hinek em bêjin ji Hûrguliyên jiyana te em bihêlin. Temaşevan hinkî nas bikin mamoste ji bo temaşevanan jî wela min jî nizanîbû lê me hinekî wilo rast e belkî dema bernama me gelkî dirêj e lê em hewl didin ku em hinek agahiyên wilo em bêjin derbarê jiyana her kesekî de ku em dikin mêvan em bînin careke dî gelekî spas tu her hebî mamoste û tu her helbesta ji wan ve binivîsî gelekî spas. Temaşevanê me yê hêja û delal, xeleka me ya îro li gel helbestvanê Kurd Ferhadê Merdê bi vê awayî bidayî bû. Heta heftiya werê xelekeke nû, mêvanekî nû û mijarine nû her şad û bextewar bin, bimînin di kêf û xweşiyê de. Bi xatirê we.